Ez dinyayê pir gerîm, Ewropa jî û şerq jî. Ne bi xwe kurd me ewe dibêm, ne welahî. Tiştên klasîkî dîrokî li ba kurda hene. Bi xwe dê ecayîb in. Ez berê min gotine ser lorîka û nenîka hîn em ê şîr bin hezin ketiyê şêr me. Em ê werin ser xwe di xwe di mêra va Usîbî şer, va Hûtê Çolê, va Siyamend ê vana jî li ba kesî tune ne. Ji destê zalima nivîskara nikanîn dibînina zerf û kaxeta da daniyana, bi îsrunek bi dest dengbêja da ma. Binê Hesenê Alî Begê siwarê yarim xwedê. Ji mûşîrê Şamê qerî bi tenê mêrîkê gul kurd nin. Me bin ew ji derok cicik in û em nabên bila xurûr jî bi me re çêbibe. Em xurûr jî qebûl nakin li enî Xwedê Teala gotî la temşî fîl erdî merhen bi enwanê ser erdê me memeşe. Em ne ji wan in. Ya Azze we Cel î bi enwan dimeşe te dirnaqê danê î ge heq û hiqûqî însanê tê wa zoqî te dayê êlî girtî heta naka zor û zulmê dane. Hesenê Alî Begê bi tenê ji Mûşîrê Şamê qehrî. Mûşîr tu jê çê nekir, merîkê kê çi bikî min? Hûn ê zanibin dengbêj hinek dibên heft sala evdê şaireyê rehmetî Rehmet Nûrî hazir be digo heft sala. Hin jî dibên sê sala. Dorê Şamê mehsere kir bi tenê xwe. Çimkî ji Şamê êkê ber bi Heleb şer vir de were, ne rêkê tu dimiribê. Derekê na Şamê Helebê gîtê re wan ne wan na makine derin, ewa rêkê qafîla bû. Hîn hala xanekê her şerekê belkê wan gihaniye. Way çayê hafî xanê va kumek gihanaye dibê çayê ebe polê. Hesen ket wî çayî tirek kewranî dewletê tê re here tune ye illa wir. Êwere ka girê da ji Mûşirî Şamê sê salan vergê diqedand. Eva kurd e. Yanê ne pêkanîn û lê sebirkirin vêrge yanê wekî xoyê gerbî keşte bizînî. Tu ez ez min tu tu yê. Te dike di vê rêkê re here dike axa pere bide. Ne bi hacetê pera bû Hesenê Alê êkê forsî Mûşirî Şamê bişkînî û şikand. De dengbêj dibên yarim qulê hespê xwe navê xwe yarim qul bê. De va nava xêr nêbîye ewir nizanim. Dibê pêjnê siwara saetek der dihat xwedanê xwe ji xew radikir, penkonê bi erdê diket, radibê ser ningê paşê dişiyayî. Di mexelê qulaqê xwe dida ser erdê pêjn dikir kewranî tê. Hîn saetekê saet nêvikê dûr e. Hîn paş ça daye. Hesenê Olê hazirê xwe dikir. Jor de ban dikir. Dibê xudunê qama lezgê pala ku dêlik. Ê medhê yarim qulê dide. Dibê xudê dînê dînenê mara yarim qulê. Hesenê Alî jî ji eşîretê Alan e. Yanê ji min digim Mediyê Memê Wono ê ji wê eşîrê. Çikî Mem jî olî ye. Çawa Abu Elî çawa? Dibê ev tiştokî bûyî bûyî gidicî ew kerê dixwe li gone. Sax be. Min a xelkê înkar kir. Tim me kirî û xelkê xwarî. Em bine kulavî deşt devî xişta û riba û şîra xelkê jî pirêzê me Me erwah dane, can dane, şehîd dane paşê me wan mileta xeles kirî em çûnî der xwedin. Ewna di wek kêfê de man hir û hew ji para davên me û wena pir ne. Gotinê te înkar nabin bavê Elî. Çawa bavê çawa? Dibê mala yarim xwelê xerab e. Ge dibeze, ge dişehe, ge dinale. Dibê ji lîderê çê dikirin jê re nale. Mêx her mêx ji weqîkê vî wextê dikutan nale. Dibî îmê xwe kêl dibirî, kêlik dixwar îmê xwe. Xwedê mala bavê yarim xwelê bişewitînê, qîmetî siwarî xizanê, divî xwe di qulincê de datînê, serî xwe di hemêzê de datînê. Wextê ciwa pozê çayê ebe pinê da hinik hene ticar ersiz in eyna dinê kê virgê nedin, dibê wextê jor da berda çar tomar piştê erdê diqetînê. Dil di zikî kesê de namîne, demîş heybetê yarim qilwê û siwarî ser bi. Hewayî kurd bî. Hewayî kurd bî. Restem binî zal. Ji nav umetê derket, ji nav şênê derket. Kesî ji wan miletî hemlê xwe lê biceribîne tune, liya xwe nedî. Yanî dengsizî jî dikirin. Rustem diya xwe ne dîl wan axê û dilê xwe ji pê dişewitî miletê xwe bê. De dibîn di wê çaxê de dûnesûr hebû dînesûr wî orij dêv tê. Eva ket ya xisûsî orena gurcî xwe, rimê xwe, şûrî xwe bi dêwa re bû, bi heywanatî mu'zî re bû di çiya de. Hesab dike rokê bê evna pir bibin va dernayê bi gund bin ê zirarê milet bikê. Rustem Xudanê got ew cî kurd bi. Sekê Siyamendê Zêdîfê mêrontî kirî cote Xecê got tu ney kêl bê got tu kurmî bê jî ez tergê te nakim min mêronliqê te bi çavê xwe dî ne xelkê ji min re hewla. Ewa jî çû li cayê xwe, cayê Kurdistanê di golê zinarê wer bî. Yanê va fêrzina ê kijan miletî va na qobusê li ser çê kirivan û ê di arşîfê alemekî keta Kurd di piştê xwe têyar dikin. Xene nizanin lazimî çi nakin. Selahaddîn Eyûbî. Taw Ebu taw. Selîbî tên dikevin vê mentiqê. Zorê dikin li Şerqil Ewset zorê dikin. Nîzîk eşiretî Selahdîn Eyûbî nedibî. Divê gi meriv xwe xwe nizanê se dijmin rind me re nas dike. Ez, Hesen, tu, Evdirehman mîsal em cem hev de yimkin besît bin. Mîsal. Bes dijminî hesabî dijmanxî me dike. Bi xwedê dibê yew siyasetê vî yê Amerîka çi ye? Ew ê çanda bike. Heva natirse, heva xedar e, we berê şan şanê wî nebîstin, we berê filan kirî. Hesûbî me dike me'nê Ehmed li Hesû nexe, Hesû jî bi kevra bi serê Ehmed ketî. Taw Elî taw. A nika Usibê Hecî Mamedê Kal. Di kilamê de tê gotin nevire. Bêkira divê me têxin hewdî me xwe dîsa go wekir ha go. Bekir bi dest gundê Koçerê ket gundê Koçerê Kurmancî teqlîdî ye pisikê xêrata binê duh ji kutê li wir dibarin binê sefre û xwarinê. Êwa ara di ortê we ton malê da dadan. Dibê Bekir, law tu şêrîn û wekî şekir. Ez nizanim kê tu ji me dicî va dijmana xwe di ortê me da çêkir. Gi tu rind girxwinê te mala xwe bi xwe kera kir. Lê tê zanibê ki tu ji vê sewdê danetê te ar dada xwe bi xwe lê kir. Yanê meselê di me û kurda pir in.